تایبەتمەندێ شینەواران یەن ئیسرائیلێ دەبێژن ئەو پارچە بچووک مۆرە بەریە ڕەنگە ڕێبەرێن لە دوو هەڤێن ئۆرشەلیمێ ڕادەستی هەفکردنە. لێ ji dîroknasan re ev vedîtina ji heykelê yekê Orşelîmê nîşaneka ku bajarî berî 2700 salan fermandar hebû. Behsê fermandarê Orşelîmê di Bible Tewratê de hatiye lê çi belgeyên dîrokî ji bo hebûna vî postî nebûn. Ev careyeke me dibin peristgeha sed sala heftanberî Zayînê de em moreka fermandarê Orşelîmê dibînin. Li ser vê mora wek parçek diraviya piçûk dû mêr hevberî yek rawestayne bi tişta girover girtine bi şêweyê heyvê ye. Em dizanin ku heyv di kulturên derdûrê de dihat peristin. Îca fermandarê bajêr şaredarê Orşelîmê 100 mîtran nêzîkî peristgeha pîroz çi dike, di sedsalîya heftanberî Zayînê û çima heyv diperist, hêşta me bersivek rohin nîne ka heyv çi wateyê dide. Ev parça dîrokî par hat vedîtin li demê şarezayên şînewaran berêxwede de axa rexê bajarê kevnê Orşelîmê. Eger çî navê Orşelîmê li ser vê morê nîne, lê şareza dibêjin vedîtina wê li vî cihî nîşana hindê ye ku ew ya fermandarê bajar e, her wesa ew nîşaneke ku ev bajar navendê dewleta cihûyan bû berî 3000 salan. The governor of the city is reminded several times in the Bible. Di Tewratê de çend caran navê fermandarên bajaran hatiye, du caran navê fermandarê Orşelîmê hatiye, lê qet şînewarên wan nehatîne dîtin. Ev vedîtine gelek giring e. Vedîtina vê parçeya şînewaran hat eşkerekirin li demê girjî sebaret Orşelîm Qudsê nû dibite ve ji ber ragihandina serokê Emerîkî Donald Trump ku pênasîn bi Orşelîmê kiriye weka paytextê İsraîlê. Paşa roja vî bajarî naverokê şerrê Filistînî û İsraîliyan e. Filistînî dibêjin rojhelata bajar paytextê wan yê paşa rojê ye.